Berê we bidim Qamişlo temaşevanên hêja li wê derê malbatên esîran xwepêşandanekê dikin. Vîvyan Fettah ji cihê xwepêşandanê li gel min e. Vîvyan kerem bike. Dilbixwîn avaya dîmenekî rojane yê bajarê Qamişlo ye ji dema imzekirina rêkeftinê di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê de heta niha eger ne bi awayekî rojane be jî rokê e rokê na serê du roj sê rojan em dibînin carekê xwepêşandan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê çêdibe xwepêşandan birêve diçin malbatê hêsîran e hêsîrê şer in malbatê şervanên Kurdan e û yên Hêzên Sûriya Demokrat in Dilbixwîn xwepêşandana encam didin, meşan li dar dixin, derdikevin ser kolanan, derdikevin devê deriyê avahî û ên saziyan, daxwaza serbestberdan û diyarkirina çarenivîsa zarokê xwe dikin yê ku di şer de winda bûye, winda bûne. Niha di vê xwepêşandanê jî de jî dora yanî zêdetir ji deh wêneyê deh hêsîran hatiye rakirin ku heta niha çarenivîsa wan diyar nebûye tevî ku dora hezar û ji 1200 heta 1500 dîlên hêzên Sûriya Demokrat li cem hikûmetê hatine berdan lê heta niha jî bi dehan malbat bi awayekî rojane em dibînin dadikevin kolanê û daxwaza serbest berdana zarokê xwe dikin. Li vir dil bixwîn yek ji wan kesên ku berê hêsîr bû Di vê xwepêşandanê de beşdar e. Di vê xwepêşandanê de beşdar e. Ez ê biçim jê cem wî jê bipirsim. Alan dema te baş be tu yek ji hêsîran bûn. Niha tu daxwaza serbestberdana kê dike hevalê te ye? Rast e daxwaza serbestdana hevalê xwe dikim. Tu çend meha girtî mabû ê te Alan? Çar meh sê roja mabû. Li Idlibê. Li 15 roja li Helebê piştre mirin Idlibê. Muamela wa çilo bû sere deriya wa? Eynî wa eynî heme cêta DAIŞ û rejîma Be'sê bû. To guhertin tê de tune bû. Tenê şeklê xwe diguherin bes. Niha tu derketiye daxwaz dike hevalê te jî bên berdan? Rast e erê. Yani derketin ji bo hevalê xwe heta heta roja dawî jê min derketin. Ew hepsa tu tê de alan hîn Kurd tê de hebûn? Li ça? Ew hepsa ku tu tê de Kurd tê de hebûn Kurd? Li Idlibê tenê em çar Kurd hebûn. Hûn giş derketinin? Erê hevalên birin derketin. Lê li Helebê hine hevalê me yê Kurd mane. Em ji bendawa ne em derkevin. Heger hevalê me nederkevin jî em soz didin em bên dîma jî nakînin dawî. Bera heyî her kes jî hebe. Qesede be yan heval Muslum Ebdê be yan jî şer e. Heger esîrê me nederkevin em nahêlin dîma jî bikê dawî. Gelekî spas Alan yek ji hêsîra yek ji dîla bû dil bixwîn ew jî hatiye berdan li vir ekterê komîdî yê Kurd Teyaro yê ku bi bavê Teyar jî ekter bû niha ew jî hatiye xwepêşandanê. Teyar dema te baş be tu çima derketiyê? Ji ber ku ev girtî ev kesê ku hatin girtin ew jî kesê parastina me kirin. Bê şer û bê tiştek. Ana ev kesê han ne birayê min e bes kesê welatê min e. Kesê ku parastina min dikir ew jî însanek sivîl e. Belê ev xwepêşandaneke bajarê Qamişlo ye. Malbatên esîran derketine xwepêşandanê daxwaza azadkirina wan dikin. Teyaro lîstikvanê komedî yê Kurd ew jî di nava xwepêşandanê de diaxife. Birîndar jî pê hatin girtin. Teyar çî te ye ev? Bi got negot. Çî te ye? Ev kurê welatê min e. Ku yekê Kurd e kurê welatê min e ne Kesê ku derketin hatine girtin ew kesê ku parastina min dikirin. Ew kesana ji ber ku nehişt welatê min bikevê, nehişt xaniyê min bê xwarê, nehişt ew Kurdistana Rojava bê xwarê. Spas ji bo we. Ya we jî Ev ekterê komediyê navdar yê Rojavayê Kurdistanê ye bi bavê Teyar jî temsîl dikir. Li vir ez sûretê ji xwe keça jî dibînim yanî hêsîrên jin, dîlên jin keçika te ye. Keçika min e. Li Kurd dîl hat girtin. Şêx Mexsûd tê bîra. Şêx Mexsûd, Şêx Mexsûd bû û em nema zanin. Tiştek ser nas ne. Xwedê tiştekî ser nas nekiriye. Tiştekî ser nas nekiriye. Bera ji me re bêjin yanî şehîd bê, êsîr bê, li vir bê bera ber ji me re bêjin ji heqê me ye em dayik. Ji heqê me ye ku em zarokê xwe bibînin yan tiştekî ser wa zanibin. Zarokê me ne yanî ne ji me mala çavê me derket heta zarok me mezin kirin. Bes bera tiştekî ji me re bêjin. We ne te'bîn ji xwepêşandana Îzdîhar Xan ez te nas dikim ez dibînim te hero derdikevî. Ez hero derdikevim. Xwedê ez wehîda mal im. Ez karê malê hemî dikim û ez derdikevim. Keçika min wehîd bû. Ez nizanim tişkî ser. İnşallah vegere. Ya dawî ez ê pê re biaxivim dil bixwîn belkî dem gelkî jî nemabê. Li vir xanimeke Efrînî heye du zarokê wê heye. Zarokê te venegeriyan te tiştek ser wan nas nekir? Na. Her du. Her du. Xeberêm jê tune. Heta naka nizam di ku dane. Yanî esîr hatin. Min jê pirsîn got me em nizanin. Û a naka de esîr li cem li malin keçikin hatin divê me nediye. Zarokê te her du li Dêr Hafir hatin girtin. Erê. Her dik li Dêr Hafir. Tu ji Efrînê yî? Erê. Tu venegerîya? Ez venagerim heta zarokê min netê. Ez li bendê zarokê xwe biskinim. Ji xwe ev bajarê Qamişlo ye Dilbixwîn. Îca heman tişt niha li vir xelk jî mûma pê dixin ji bo hêsîran. Ji xwe ev ev xwepêşandan ne tenê li bajarê Qamişlo çêdibin. Ev xwepêşandan li bajarê Amûdê, Hesekê, Qamişlo, Dêrikê, Girkêlegê, Kobanê em bi awayekî rojane em dibînin xwepêşandanên bi vî awayî li Rojavayê Kurdistanê heye û daxwaza serbest berdana zarokê xwe û vegera wan dikin yê ku di şerê di navbera Kurdan û hikûmetê de dîl hatine girtin û nexudane nebedîne çarenivîsa wan nediyar e. Gelekî spas Vivian Fettah ji cihê xwepêşandana azadkirina esîran ji bajarê Qamişlo.